Bînerên hêja îro Ronahî TV agahiyên nû û taybet derheqê buhayê mazotê de li tevahiya Sûriyê bi dest xistin. Li gor ji me re hat gotin, hikûmeta demkî ya Sûriyê xwestiye buhayê mazotê li seranserî Sûriyê bibe yek. Yanî wê buhayê mazotê li her devera Sûriyê ev herêm jî di nav de wekî hev bê firotin. Îcar dê piştgirî ango de'm ji ser hemû cûreyên mazotê bê rakirin û li gor hatiye ragihandin dê her litrek mazotê bi 88 sentên Amerîkî bê firotin. Yanî ev herêm jî di nav de. Êdî wekî berê ku piştgiriya mazotê di warê firneyan de dihat kirin, di warê erebeyên çûn û hatinê dihate kirin, ev bi giştî wê bê rakirin li gor agahiyên me bi dest xistine. Lê tenê li parêzgeha Hesekê wê ji bo pirsgirêka kehrebeyê mazota jeneratoran wekî xwe bimîne. Wê yên din hemî bibin 88 sentan, lê ya jeneratoran a muweldên kehrebê nayê guhertin, halê hazir helbet nayê guhertin, ji ber ku hîna pirsgirêka kehrebê li vê derê heye, dê wekî din dê bi giştî bibe bi 88 sentên Amerîkî. Li gor agahiyên me bi dest xistin dê piştgirî ji ser mazotê bi temamî bê rakirin. Heman çavkaniyan got ku dê buhayê mazotê li seranserî Sûriyê li gor daxwaza hikûmeta demkî bibe yek. Li ser vî bingehî dê mazot bi giştî bibe buhayek û ew jî li gor hatiye belavkirin bi 88 sentên Amerîkî ye. Heman agahiyan gotin Li parêzgeha Hesekê dê piştgiriya mazota jeneratoran li gorî derfetan bê kirin û dê wekî xwe aniha bimîne.